لروجا چاردەی تەباغە ساڵە 2007 4 تەرەمپێلێت بار هێلگر تژی TNT ji layerê xeraweka terorîstîvan li navçedariya Girezêr û komalgeha Sîva Şêxidrê de hatine peqandin û li encam jî de zîdetir ji 1000 kesî bûne qurbanî li wê bûyerê de. Bi destê kafirê bê dîn û îman herol serê me rad bê ferman ilbî ferman. Esiriye bijêt êvara bû, roja tengavî roj ava bû, agirekî nav me bela bû. امرابون و سالڤگەرا گرعزێر و سیبا شێخدرێ و هەروسا کۆنکژا کۆچۆ ما چەند بەندت هۆنەری ئەوکردن وەکو دوکوڕ فیلمت وەثایقی هانە گێران شلایەتی پامەڤا و چەند هۆزان ئەف وستی ئەف وەکو سالڤگەرا دەهەیە گرعزێر و هەروسا ساڵە سێە کۆچۆ ئەم ڤان کاراتکن دا برینێتما نێنەژبیرکردن و ئیرۆ چاردەی تەباغی بیرەوەریە دەهەیە سالڤگەرایە كارساتا جرعزير والسباي هاتا صاحكرن القاعة لالشة رقم 1 الشارية أو شهيدة الوان كارساتا الشهيد بوين هاتانو هاوكو الشهيد نهاتنا نفيسين اللي با حكومة مركزي ونليا أقليم نهاتنا نفيسين وحقيوان نهات يدان سعید تەتەر یەک ji kes û karên qurbaniyaya kesê kes ji mala wî jî li nav wan de şehîd bûn û behsa wê rojan nexweş dike dibêje ziyaneke mezin gihişte hemû xelkê wê deverê û rêjeyeke zor ji mal û xaniya jî hate wêran kirin. Ew 313 şehîd bûn û êdî birîndar bûn ji teqrîba 100 متر نيفا مالا منو ولوريا دبو او لوريا كهاتي خفجران دي النقابات العزير دبو غير قد عقل نيفا مالا ويدبو عائلة में 4 مالا مهاد نكشتن اب مامي مو اماتام بيفا ادوانجي يكجي اد ما هر سيكابونا 16 di heman demda li roja panzeyê tebaxa sala 2014 gundê Koçojî ji layerê xerabatî Rûsya Daişê hata qirkirin û nêzîka 13 roja dorpêçkirî ma lê pamixabin li demê pêdivî de kes bihan û hawara wan ve nehat. Miletê Êzîdî tê tenazkirin bi miletê fermana. îro 10 sal derbas bûn bi ser komkujiya Girezêr û Sîba Şêxidrê de. Ji layê çendîn rewşenbîr û çalakvana ve bîrhatina vê roja reş li komelgeha şariya hate saxkirin. Xelef Mirat, Badînan Sat.